İlyas Salman Wikipedia İlyas Salman hate beralîkirin. İlyas Salman zayên çardê rêbendanê 1940 yek ji aktorên kînoyê yên navderên Tirkiyeyê ye. Salman li Erxawana Meletiyê ji dagibûye. Di hemî jiyana xwe de kurdbûna xwe aniye zimên. Wan demên dawiyê de quncika xwe ya di kovara Türksolû de diyar kir ku ew ne Kurd lê Turkmen e. Zewicî ye û xwedî du zarokan e. Di şanoyê de dest bi jiyana aktoriyê kiriye. Niha jî hem di şanoyan de hem jî di fîlman de rol digire. Her wekî Salman derhênerî jî kiriye. Salman wekî hobî bi muzîkê re jî bilî dibe. Albûmên ku derxistiye Eleqeya mezin wergirtiye. Salman helbestên jî dinivîsîne û dixwîne. Salman bi dûrîdî gelek salan xwe wekî Kurd dida nîşandin. Derdiket tîviya û digot ji ber ku ez Kurd im kar nadin min bang li dûgelên Ewropa dikim ku mafên penaberiyê bidin min. Carekê bi fermî serlêdana mafê penaberiyê li balyozxaneya Holandayê dabû. Salman niha di kovareke qaşo, çepgir û nijadperest de dinivîsîne. Kovara bi navê Türksolû, Çepa Tirk li dijî hebûna gelê Kurd tê dikoşe, behsa komkujiya Kurdan dike. Her wiha koma ku Salman di nav de cih girtiye, dijminiya Kurdan dikin. Çalakiyên wekî ji Kurdan dan stendinê nekin, xaniyên xwe nedin Kurdan, Kurdan nehêlin bajarên xwe û her wekî din li dar dixin. Çavkanî Wikipedia